Şêwekar û hevkarê me yê berê Luqman Ehmed ku li Amerîka û gelek welatên din pêşangeh li dar xistine û tevlî çalakiyên hunerî yên cûrbecûr bûye, van demên dawî li bajarê Barcelona ya Îspanyayê rojbîrên xwe bi riya tabloyan belge dike. Ew li cihên giştî bi firçeyeke biçûk Hin rengên sade û qehweya ku him vedixwe û him jî di tabloyan de bi kar tîne, hestên xwe derdibire û bi derdora xwe û jiyana li wî bajarî re dide û distîne. Ji bo ku em Luqman ji nêzîk ve bişopînin, niha ew bi riya Skype bi me re ye. Kek Luqman, tu bi xêr hatî bernameya xwe ya berê, Heftreng. Ez dixwazim bala bîneran bikişînim ser wê yekê ku Luqman ev bername ji Dengê Amerîkayê dest pê kir. Kak Luqman di destpêkê de eger zehmet nebe tu ji me re behsa van tabloyên xwe yên rojane bikî. Tu wan kengî li ku dikêşî û mijarên wan çawa hildibijêrî? Belê pêşî gelek spas Kek Salih. Spas ji bo te, ji bo karmendê Heftreng kêfxweş bûm ku ez wisa bûm mêvan niha berê bername pêşkêş dikir. Niha ez bûm mêvan silav ji bo kek Xalid Fetah jî ku prodûserê bernameyê ye û heme karmendê Dengê Amerîka. Rastî ev demek li Berşelona dijîm dora du meha ye. Berşelona bajarkî gelekî balkêş e yanî ji hemê aliyê xwe ve ji ber vî hawî jî min xwest Wek hunermendekî rojane ez tiştekî di derbarî wê de yanî bandora vî bajarî li ser karê min û him jî wek peyamekê tu diçînî ji şopînerê xwe re, ji dost û hevala re ku ev huner beşekî wek pencerak biçûk e ji bo ku xelk û dost û heval jî bibînin. Him staylê xwe ez tê diyar dikim him jî bandora vî bajarî. Ev bajarî zengîn bi hunera xwe, bi avasaziya xwe, bi xelkê xwe, jiyana rojane Heme şêwazên wê bi rastî bala min gelekî dikişîne roj bi roj. Ber vî hawî jî min dest pê kir wek zincîrekê berdewam dibe û ez bi rengê avê, qehwe wek te anî ziman û rengê hibrê jî ez bi kar tînim. Tiştên sivik in ku ez dixim çentê xwe û derim qehwakê bi di çaxê sibaha di piranî qehwakê rûdinêm û dest bi kar dikim tiştekî biçûk bi asanî lê evana dibin rojekê bibin proje, projenî mezin. Ji ber vî hawî ez wilo ser kar dikim navê we kirî rojanî Berşelona ji bo ku hinek beş di hunerê de bên diyarkirin ji xelkê re. Baş e Kek Luqman em dizanin meselen rojbîr ji bo helbestvanekî ji bo kesekî nivîskar dikare were nivîsandin her rojekê di wê rojê de çi rû daye. Em jî dizanin tiştên ku tu dikî bêhtir bala xwe didî ser gul, hesp û xanim. Yanî di van her sê em bêjin tiştan de tu wan rojbîrên xwe bi kar tînî. Çawa dikarî ji hevdi veqetînî rojekê bo rojeke din? Tu aya xwe jê re hazir dikî şevekê berê yan jî tu diçî cihekî giştî û her çi wek dibêje were bîra te tu dikêşî? Wek min got bi rastî bajar bi xwe bandora wî heye. Bajarekî ez karim bêjim azad, gelekî azad. Yanî azadî rengekî bilind ji azadiyê di vî welatî de heye, di vî bajarî de ku tu jina dibîne li ser kolana bi cil û bergên xweşik, tu muzîkê li her kolanekî muzîkê dibîne, tu li nav avasaziya wê tu gelek tiştên ciwan dibîne, ba cuda ne ji hev dû, ne rengek tenê ye. Tu derbasî ji tarekê heta tarekê derbas dibi tu dibîne gelek tiştê balkêş hene ji peykeran, ji wêneyan di hundirê kenîsa de. Heme tiştê wêna bi rastî bandorê li me re dike. Ji ber vê hawî jî yanî ez dixwazim ku wek me anî ziman yanî him şêwaza xwe wek hunermendekî Kurd yanî ez dixwazim wî çavê yekî Kurd li vê de çawa van tiştana dibîne. Ez di hundirê karê xwe de derbas dikim hinek jinê flamenko dîlana semaya flamenko ya naskirî li vê de hesp hespê xwe yê Kurdî Ji vê de jî hesp hez dikin lê ez dixwazim hespê kurdî bînim nav nav vê hunerê û jinê goz wan çêdikim yan gulê goz wan çêdikim ew bandora min wekî kurdekî bi çavê hunermendekî kurd çawa Berşelona dibînim. Ez bi vî rengî wilo kar dikim li ser û kêfxweş im jî rastî roj bi roj ez dibînim bandora vî bajarî di kar de derdikeve heger bi xêzekê be heger bi rengekî be heger bi matîvekî be. Diyar dibe tê de. Baş e kek Luqman ez dixwazim vir de yanî ne tenê gelek em bibêjin kesên dahêner dema cihan diguherin tişt hinek guhertinek bi rengekî ji rengan çê dibe di dahênana wan de jî yanî guhertina cihan çiqas. Bandorê li li dahênana em bêjin hunermendekî dike û bi taybetî di tabloyên te de dema tu cihê xwe diguherî û tenha jî te cih guhertiye va tu bêjî du meh ne ez li Barcelona me. Yanî di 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 kêşandina style de di mijaran de aya guhertina cih rolekê dilîze? Belê, belê bêguman gelekî jî cih hem hestekî nû didite hem tu tu dîmenên nû dibîne û taybetî jî wek min got Berşelona taybetmendiya wê heye. Berşelona tu kare ji heme aliyê wê ez bêjim ji xwarinê bigir hetanî avesaziya wê derya golê heye, geştiya cihê geştiyariyê ye tu xelkê ji hemû welata lê dibîne. Ev motivêşina gotê de, ev germaya gotê de bandorê gelekî dike. Ji bo kesê dahîner em bêjin girîng e yanî taybetî jî bo kesekî şêwekar ya nivîskar, ji bo sînemakaran gelek tu zani gelek sînemakarên li Amerîka li Hollywoodê li vê de fîlmê xwe kişandine. Her kesek tê vê de tê Barcelona bandorekê bi xwe re hildigirin. Ji ber ku Barcelona bajarekî pir zengîn e. Yanî xelas nabe tu çiqasî di dû wê na tu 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 nagê dawî. Ji ber vî awî cihê guhertina cih pir girîng e. Tu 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 çavê te nerîna te ji tişta re tê guhertin. Bandora xelkên der derdora te li te dibe tê guhertin. Ew hestê berê di piranî heval dost kurd bûn ya Emrîkî û nuxtê li Amerîka bûn. Niha ez xelkê dibînim ji Fransa, ji Îtalya, hinek Ereb, hinekî em bêjin ji welatên Elman, ji ji gelek welatê dinyayê tu wan dibîne. Ewana bi xwe çîrokê xwe dema dibêjin cema tu li wan guhdarî dike ji aliyê ziman ve ewana pir bandorê dikin. Cil û bergê wana yanî Girîng e, bi rastî ez bêjim guhertin pir girîng e ji bo ku mere xwe li pêş xîne û hinekî hestê xwe jî biguherîne. Baş e eger em berhevdanekê çêkin navêna dema ku tu tê de li Amerîkayê bûyî, ez bawer im dora 12 salan tu li Amerîka mayî ez eger ne şaş bim. Tu niha çend mehê te jî tu çûye mavêna em bibêjin Almanya û Îspanyayê de dimînî. Ev em bibêjin tecrûba te wekû bi şêwekariyê re ka eger em Amerîka û Ewropayê bi giştî bidin ber hevdi tu çawa bidixwînî? Bi rastî ez gelek guhertinê mezin çênebûne ji ber ku ê me naveroka karê me, naveroka berhema me wek tu dizanî bêtir li ser mijara kurdî ye. Ez bi çavekî kurdî wek hunermendekî kurd li dinyayê dinarim. Ji ber vî hayî tiştê kurdî tê diyar dibin yanî dikarêm de li Amerîka bim, li Astralya bim, li kwî de bim ew tişta nayê guhertin. Lê belê min got bandor, bandora wan tiştana li karê te bi karê te zengîntir dibe. Mijara min li vê de niha bêtir bûye jin tê gelek diyar dibin, dîlan tê diyar dibin. Ew mesela tundûtijiya ku berê dikarê min li Amerîka hebû min gelek mijarên li ser şer û ceng û min kar dikir. Niha li vê de piçekî kêmtir bûye ji ber ku jiyan, rengê jiyanê jî xweştir e. Tu dibînî her kolanek muzîk tê de ye, cihê şahiyê ye, ev heya bandorekê li min dike. Lê belê ez bêjim ji hundirê konsepta min de ew konsept mirov yanî ji min girîng e. Ew ew çîrokê ji mirova ez digirim. Ez bawer dikim heger ez herim Efrîqya wê dîsanê belkî guhertin bibe lê wê Mijara serekî ji min re weke hunermendekî kurd yanî ez dixwazim wî tişta zelal bikim wek hunermendekî kurd bi çavê hunermendekî kurd ez çawa tişta dibînim. Ana tim û daîm em carna bi çavê em bi çavê wek hunermendekî giştî ez bêjim ew ew tiştê hanê gelekî vekirî ye. Tu nikare hûrbîniyê wê derxîn lê belê wextê ez dibêjim bi yekî çavê hunermendekî kurd Ez karim wî tişta xweşik bibînim çawa yekî kurd li van tiştana dinerim û ji muzîkê, ji xwarinê, ji cil û bergê jina, ji kolana, ji ew peykerên ciwan li vê de, li mozexanê golê hene. Ez gelekî bala wê bandorê li min dike, ez ez wî tişta tê dixwe dibînim. Yanî dema ku serdana berî demekê ez çûm Medrîdê min tabloyê hunermend wek Goya, Wek Picasso, tabloya Picasso dît. Bandorayê li me re dibe bi rengekî cuda ji yekî Ewropî. Yanî ez xwe ez dibînim bê çiqasî bandorê li me dike. Baş e Kekê Luqman, yanî te behsa projeyan kir, te tu ev ev zincîre em bibêjin rojbîrên xwe rengek tu bikî projeyekê yan jî projeyeke li cem te. Em dizanin tu projeyeke din a em dastanên Kurdî jî te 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 ji zû de dest pê kiriye û tu hîn jî berdewamî li ser wan yanî çîrok û danstanên Kurdî yên Berê tu dikî tablo û tu her wiha portreyan çêdikî ji bo kesayetiyê navdarên Kurd bi awayê dijîtal yanî em bêjin ne bi firçeyê. Vana yanî. Projeyên wê bi te re berdewam bikin yan jî tê heta bigihê xalekê tê bijî na ev îdî ez divê li vê projeyê berdewam bikim ev ê din rawestînim. Na rastî wê berdewam bin. Yanî madam çîroka Kurda heye, pirsgirêka Kurda heye wê karê min jî berdewam be. Ew tiştekî serekî ji min re yanî ew wek prensîbilekî ji min re. Ez qet Ji wî kara dûr nakevim. Çend rexne jî carna dibin li me ji ber ku rexne dibin dibêjin çima tu hev qasî bi tiştê kurdî girêdayî. Ez dibêjim bi rehetî, bi gelekî bi asanî çîroka kurda nehatî gotin. Ez wekû kurdekî, wek hunermendekî ew tiştekî xweş e ku ez çîroka kurda diyar bikim di hunera xwe de. Ne tiştekî siyasî ye, ne tiştekî em bêjin sermeznayî jî ez xwe xwe gelekî diyar bînim. Na ew hezkirin e, bawerî ye. Gelek tiştê baweriya min ew materyal, ew alav, ew keresteyên ku di nav çîroka kurdî de heye gelekî ji min yanî zengînbûnekî nayê nayê wesifkirin. Gelekî zengîn e. Lê belê ji bo ku em berê xwe bi cîhanê jî vekin, divê em ji xeleka xwe hinkî derkevin, em tişta ji ji miletê din, ji kulturê din derbasî nav vê hunerê bikin. Niha wek tecrûbakê ez karim bînim ziman hevalekî me hunermend Xenî Mîrzo muzîkjenekî kurdî naskirî ew jî li Barcelona dimîne bi sala Ew ya tiştekî wî jî tiştekî xweşkirî bû. Muzîka kurdî, muzîka flamenko, muzîka em bêjin Barcelona taybetî derbasî nav hevdû kiriye û meriv wan tiştana dibîne çi qasî xweşikbûnekê dide rengê kurdî ku tu bibîne rengê kurdî li kêleka rengekî din ji ji muzîkê be ji şêwekariyê be derdikeve gelkî bala min re dikişîne. Ez ana dixwazim yanî proje hinek proje hene me em ser axivîne lê belê Me em em negihane dawiya wê na lê belê ez di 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 pêvajoyê de ye ku em ez tiştekî kurdî û katalanî ji ber ku Barcelona tu wek zani cihê katalana ye ew ji hez dikin. Me got em tiştekî wilo bi hevdû girê bidin yanî çîroka wana û çîroka kurda derbasî nav hevdû bikin proje hene em ser diaxivin. Belê. Erê ji xwe hew pirsa min e dawî jî ew bû min ê pirsîba ka projeyên te çi ne vaye te bersiv da berî ku ez bipirsim. Mala te ava gelek spas kekê Luqman Te bi me re bûyî ji Berşelonayê gelek spas ji bo beşdarbûna te. Spas bo te jî serkeftî bin û bimîn di xweşiyê de.